Gelo kesên ku di kar û qezencê de ne, kesên serfiraz kî nin? Kesê di xilasiyê de kî nin? Di derheqê wê de ayet zaf in. Xwe Teala wesf û nîşaneyê wan hemû ji me re gotina. Di sûretê Alî Îmran ayeta 104 a de jî Rebbê Alemê wiha dibêje, Vê gelî bawermendan, Weltekun minkum ummetun, Bila di nav we de her tim cemaetek, ummetek, komek însan hebin, a vana bila çi bikin wezîfa wa, wezîfa vana bila çi bê? Yed'ûne îlel xeyrî, Bila her tim dawa xelkê bikine bal xeyrê ve, bal qenciyê ve, we ye'murûne bil ma'rûfî, emrê hevdû bi qenciyê bikin, we yenhewne anil munker û men'a hevdû ji xirabiya bikin. Dibê bila her tim di nav wan mislimanan de komeke wilo, ummeteke wilo bila hebe ku wezîfa wan a dawa xelkê bikine bal xeyrê ve, emrê bi marûfî bikin, men'a ji xirabiyê bikin. Ha we ulaîke humul muflîhûn. Ha ê di kar û qezencê de, ê di xilasiyê de, ê serfiraz ev in. Evana jî di kar û qezencê de ne. We'dê got, Di nav me misilmana de komek însan, cemaetek însan wiha nebe ku vê wezîfê bikin, hingî misilman wê di xisarê de bin. Halê hazir kesî wilo nîne. Halê hazir di nav misilmana de wilo wezîfe ku misilmana komek însan lev gihabine hev ku vê em ê dawa wan bikine bal xêrê ve û emrê hevdû marûf bikin, men'a hevdû ji xirabiyê bikin wilo nîne. Lazim e di her malekê de yekî wilo hebe. Lazim e di her gundekî de çend heb însanê wilo hebin. Lazim e di her bajarî de, di her tarekê de, di her dewletekê de dibe ku însanê wilo her tim hebin ku vê wezîfê bikin. Bê çawa li her gundekî, li her bajarekî qistexane hene, salix ocaxî hene, textor hene, hemşîre hene. Evana bi nexweşiya maddî re, bi nexweşiya bedenê re mucadelê dikin û wan nexweşiyê bedenê tedawî dikin, derman dikin. Divê ku eynî di nav misilmanan de jî hineke wilo hebin ku êdî bi nexweşiya kufrê re, bi nexweşiya manewî re mucadelê bikin û wê nexweşiya manewî tedawî bikin. Evana ê xilasbûyî ev in.